Bûyera ku di xwenîşandana Nisêbînê de çêbûbû li ser sînorê Qamişloyê temaşevanê nêja di rojên destpêkê yên têkçûna rewşa Rojavayê Kurdistanê de dem Partiyê civîna xwe li Nisêbînê pêk anî û li wir meşiyan heta ber sînorê Qamişlo. Di wê demê de piştî wê çalakiyê li ser medyaya Tirkiyê belav bû ku xwenîşanderekî Xwedê giravî dibêjin alaya Tirkiyê aniye xwarê. Dîmenên kurekî hatin belavkirin ku lê didin. Polîs hêzên ewlekariyê lê didin û di li ser kursiyekê ew kur birin îfadeya wî wergirtin. Piştre jî hate gotin ku di bin çavdêriya tund ya pizîşkan de ye ji ber ku rewşa wî ya tenduristî têk çûye. Navê wî kurî Diyar Koç e, gencek e, ji Bakurê Kurdistanê ye, ji Nisêbînê ye. Bi wê yekê hate tometbarkirin ku alaya Tirkiyê daxistiye. Lê piştre derket ku di di wergirtina îfadeyê de qet behsa alayê nehatiye kirin û tometa ku kurik pê hatiye girtin jî ne ew tomet e ku bibêje alaya Tirkiyê daxistiye. Em ê niha zanyariyên zêdetir ji parêzera wî xanim Bêrîvan Orhan wergirin, em binêrin ka ew ê di vê derbarê de çi ji me re bibêje. Merheba Bêrîvan xanim, tu bi xêr hatî, tu bi xêr hatî Rûdawê serçava. Mesele diyar e, min ha hinekî dîsa behs kir. Diyar bi wê yekê tê sûcdarkirin ku alaya Tirkiyê daxistiye. Bi rastî diyar ew yek kiriye? Na, yanî ez berî ev mijarê bêjim gerek em ser Nisêbînê ewro çi bû çi nebû çi qewimî em behsa weya bikin ku em fêm bikin bê diyar ji ber çi merselê hat vî halî û çi bûye. Belê. Wek te got di bîstê qanûna paşîn de dem Partî bangawaziyekê kir û got em ê civîna xwe li Nisêbînê li dar xin û me yürüyüş çêkin. Belê. Ji bo em Rojavayê protesto bikin jî ba bangawaziyê li ser gel çêkir. Muvekîlê min Diyar Koç jî ji bo vî hawî çû çûbû ser cem sînor li wê dera tevlî wan tevlî partiyê bûbû. Belê tevlî meşê bûbû. Erê. Bi xwesparê me Diyar Koç jî aştiyane tevlî vê meşê bû. Armanca wî tenê piştgiriya Rojava bike çûbû wê dera. Belê. Yanî alaya alaya Kurdistanê alaya Tirkiyê li wir hatiye daxistin bi rastî Bêrîvan xanim? Na, na, vîdeoya li Mêrdîn vîdeo tu vîdeo li Mêrdîn Sêbînê vîdeoyek werê tune yê. Tu al li sînora Nisêbînê nehatî daxistin, ji xwe cihê meşiyê li wê dere tu aliyê Tirkî jî tune bû li wê hêlê. Yanî ew vîdeo belkî li cîkî di hatibi kişandin, li cîkî di hatibi daxistin lê belê qet ne li wê dera yê, ne li Nisêbînê tişkî werê neqewimî, tu kes jî ew al danexistiye û manîpulasyonek werê li ser medyaya civakî kirin lê belê ev ne rast e. Belê, niha diyar di îfadeya wî de yan jî di doznameyê de wî bi wê yekê tometbar kirine yan na? Na, na ne rast e. Ew temamiyên ev algiya li ser medyaya civakî çêkirin ji bo ew îşkenceya lê kiribûn meşrû bikin li tiştî wisa kirin. Tenê ji bo ew ew îşkence vîdeosu zaten we ji xwe niha we jî dîtî ser sosyal medya, ser medyaya civakî hat parvekirin û ê îşkence pê kirin bi xwe ev vîdeoya avêtin. Û ser wê mijarê jî ji bo ev mijar bikin meşrû, ew îşkenceya xwe meşrû bikin tişkî we rê avêtin ortê. Ser medyaya civakî muvekîlê me hedef girtin, Diyar Koç hedef girtin. Niha jî hîn jî li ser wî ev berdevam dike, hîn jî ev algi berdevam dike lê belê ne di îfadeyê de ne di sorguyê de pirsek were jî li muvekîlê me nekirin, îdayek wisa jî tune yî. Yanî ez karim ev bêjim muvekîlê min jî yanî tu al wan danexistî tenê got li ser cem sînor bû, cem ew tevlî yürüyüşê bûye, ew jî ji bo Rojava bû, ji bo gelê Rojava bû. Belê, ji xwe bi sedan yanî bi hezaran kes beşdarî wan xwenîşandanan bûne. Ew tiştekî mafekî demokratîk e, her kesî bi kar aniye. Ji bo çi ewqas lêdan lê kirine û çi lê kirine yanî hestiyên wî şikandine, xwîn çûye ser mêjiyê wî, behsa gelek tiştan tê kirin. Erê rast e anha em ez ev jî bêjim wextê ku malbata Diyar gîhaşt me got ewa hatî binçavkirin em wek parêzerê wî em li emniyetê Mêrdîn û Nisêbînê teva em çûn me pirsî em me me pirsî me got Diyar Koç li vê derê kal ku yê hatî binçavkirin digot na tu kesê tu kesî werê nehatî binçavkirin ne li vê dera ye yanî Diyar ji me revandin ez rastî ji te dibêjim û li ser cem sînorê Diyar hat girtin. Û ji wê dera di dest bi îşkenceyê kirin heta ku wî birin xistê. Û got got diyar qal jî kir got yanî got dej min bernedidan. Belê. Got min xwe mirand got got min artık hereket nekir got bi wî şiklî dej min berdan got yoksa hîn berdevam dikirin. Ew niha li nexweşxanê hîna di bin çavdêriya doktoran de ye. Niha ez wisa bêjim bi ew halê xwe bi tekerleklî sandalye wî ji xestê tabûrci kirin ne tabûrci bû yanî rewşa wî ne rewşa tabûrcikirinê bû. Belê. Rastî rewşa wî hîç ne baş bû. Wî bi wî halê wî nikarîbû raba ser niga xwe nikarîbû ser ciyê xwe xwe rakirana jî yanî apê wî û xwa wî alîkarî pê dikirin. Nikarî niha xwarinê nikarîbû xwarin bixwara, nikarîbû av vexwara bi wî şiklî wî ji wî ji xestê derxistin, wî birin emniyetê. Û ji wê dera jî serkî sorgiyê kirin. Di wê halê xwe di sêçar neqla li adliyeyê dadgehê diverşiya. Nalnala wî bû bi wî şiklî çûn îfada wî girtin û sorgiya wî girtin. Niha li nexweşxanê ye yan li zindanê ye? Niha wî serî dibirin girtîgeha Mêrdînê. Ji wê dera bera durma wî ne baş bû wî car dişandin Mêrdîn. Li wê dera çend saeta wî car di Yetişa wî kirin. Taliyê car di vegeriya Mêrdîn. Ji wê dera di sevkî xestexana nexweşxana Amedê kirin. Niha jî bela rewşa wî ne baş e. Wî şandine Anqerê wê dera yetişa wî wê çêbibe. Belê, hûn ê çi bikin Bêrîvan xanim weke parêzerên wî? Dengê te nehat. Min got weke parêzerên diyar hûn ê vê dozê çawa bişopînin, hûn ê çi bikin? Ji xwe niha em bi Textorê Amedê me bîlgî stendiyê û navê wê em çûyî Anqera jî em bi Textorê wir diaxivin dibê kesên kes dibê qet gerek tebûrcû nebana dibê rewşa wî ne baş bû niha jî hayatî tehlîkeya wî heye wekî te got xwîn avêtibû ser me jî pişta wî şikestî bû sêçar ciya şikestî bû organê wî nê hundir giş ne baş bû were piritî bû. Ji bo wê yekê jî em ê hem ji bo ser textor em ê sûc dûr sûc ser wî jî bikin. Belê. Bela diyar di wî halî de bû çû wî tebûrci kir Belê. û wî xist ew dûrima û me ji xwe tutuqlixa wî me îtiraz kiriye. Me ji bo îşkenceyê jî do me em şîkayetçî bûne û em ê vê doza jî em dûyê bernadin û ne tenê ev û ser sosyal medya ser medyaya civakî gokî ser diyar Belê. ev aldi çê Gelekî spas. Em ê şikayetê xwe bikin, em niha vêriya top dikin. Belê, belê. Gelekî spas xanim. Bêrîvan Orhan, parêzera Diyar Koç, tu mêvana me bû. Zor zor spas.